Jinavenda Nuçan Radyo Denge gelden başkodarın heja İro 21 Tabak 2025 Penşehirli Brüksel saat 8'de lamete çağırdı. Emin Nuçan da varojede peşkeş bikin destek çanser Nuçan me. Duran kalkan bername teybet a televizyona medya haberi de müjaren roje ve denerkant. PPG bıdaxuyaniye ke fermandare gerila Serhat Aras varto bir ani. Xeletgiran Nobel'e yoğun William spasya rebera poker. Levane xabatel mitinge navçe binavçe domen. Lidera zore pencu yek şervan tevli qasede bun. Dubareden başkodarın hecem dest bi berfiriyan u çen xwedikin ji damızrinerin PKK duran kalkandı bernameye teybet a televizyona medya haberede müjaren roje ve denirxan. Endamê Akademiya Zanistên Civakî Abdullah Öcalan duran kalkan politikên de silatdariyê rexnekir û got hîna ne li gorî rihê pêvajoya aştî û civaka demokratîk e hîna siyaseta cihêkarî zimanê reşkirinê operasyonên tûnekirinê dîplomasya dijminatiyê dimeşîne. Di zimanê medya de jî guhertinek nîne ev yek li Sûriye li Iraqê li Awropa li nava Tirkiyeyê de jî têxuya kirin. Duran kalkan got ku hêzên navnetewê hêzên koalîsyonê xwestin li Parîsê civîne bikin li Hakan Fidan çû di rojekê de her tiş hatin guhertin. Eger Kurd û devleta Komara Tirkiye li hev dikin xwişk û biratiya Kurd û Tirkan tê xwestin divê polîtika jî li gorî pêwîstiyên vê daxwazê be. Duran kalkan ev birjî kirin. Gelo hebûna gelê Kurd qebûl dikin yan na. Kurd geleke yanna. Eger gelek be hingi mafên xwe yên demokratîk ve hebin yanna. Eger siyaset ve demokratîk bibe divê ev bir zelal bibin. Eger ya heyê bi kirasên cuda bê dewam kirin ve guherîn û demokratîk bûn pêk neyê. Divê helwesta desthilatdariya AKP jî zelal bibe. Tayyip Erdoğan di salên 1990 de gelek tiş qebûl dikirin û ji me bêhtir radîkal bû. Lê hîna wa jî wê hereket dike. Divê me jî û feraseta înkar û tûnekirinê bêne guhertin. Israr li ser siyaset û mejiyê antidemokratik û li dijî Kurdan sistema dîlgirtina li İmraliyê dewam dike. Tirkiye amadekariyan dike û êrişî rojava dike. Ev kiryar teva li dijî rihê pêvajiyê ne. Nabê ku bêjin em hinekî bazariyê bikin li derve jî li dijî Kurdan şer bikin. Zextê li gel bikin daristanan bişewitînin ciyayan tune bikin jinan bu kujin li ser ciwanan şerê teybet bimeşînin mêtîngeriyê zextê zêde bikin karker karmendan birçî bihêlin ev nabin û teva sûcin gotinên xweş têra mirovan nakin û baweriyê jî nadin divê mejî û polîtika bêne guhertin gel ji pratîkê bawer dike. Endamê Akademiya Zanistên Civakî Abdullah Öcalan duran kalkan qala Tekoşeriya Sofî Nurettin û Koçer û Urfa jî kir. Duran kalkan di destpêka xeftina xwe de ketkarên çepemeniya azad Argeş Serhet bi bir anî got şadeta Argeş Serhet ku hemû gerîla û hem jî ketkarên çepemeniya azad bû hat ragihandin. Ez Argeş Serhet jî bi rêzdarî bi bir tînim. Divê baweriyê demek û vê civata çepemeniya azad pênûsa wê li Erdênê hêle. Duran kalkan li ser jiyan û Tekoşeriya Koçer û Urfa jû ev nirxandin kir. Yek ji fermandarên vê serdemê bû. Min ew di tebaqa sala 1995 de li Zagrosan nas kir. Di fermandariya Akademiyên Apolê de xebat bi rêve dibir. Me bi hev re kar kir, bi hev re xwar, bi hev re kenyan û bi hev re xemgîn bûn. Wî bi hezaran şervan perwerde kirin. Li ser bingê hînê xeta rêber Apo têkoşîn meşan. Xet li cihê xwe nedisekinî. Her tim bi îta, biryardarî, wêrek û fedekariyê li ser pirsgirêkan disekinî û li çareseriyan digeriya. Kedawî ji bo me hemûyan mezin e. Duran kalkan û qala Nurettin Sofî jî dike. Di dawiya sala 1995 de piştî şerê başûr li Xakurkê min hevrê Sofî Nurettin nas kir. Ew fermandarê devreyê bû. Ez jî beşdarî wê perwerdeyê bûm. Paşê em bi hev re derbasî konferansa Zagrosê bûn. Her tim di nava pratikê de bû. Hatta Amedê çû û fermandariya eyaletan kir. Wekî fermandarê barêgeha navendî xizmet kir. Beşdarê avakirin û pêşxistina biryargehên navendî bû. Divan hemû pêvajoyan de em bi hev re bûn. Heva Sofî şoreşger û keseyeteke
به قصر بو از هوا نورتین صوفی و کوچر اورفا این کو دختا فرماندار عقید تمشیان هر و هوری جوان بختیار گبار به حرمت و منتدار بیرتینم سوز dedim کو جبو پیکارینا آرمان جوان و پاراسنا بیرانی نوان بخبتم ناوین در آگهان دونو چپمنیا HPG بدا خویانی که فرماندار گریلا سرحد آراسپار تو ببیر آنی HPG دیار کر کو زوستانا 2020 لقادا کاتو جیرکا یا هرما بوتانه نخوشیا هوالوان لی جور کریه او لی گور کریه او هاگوت تیوی هولدانان هموی آنجی نهات رزگار کرن او 26 آدارا 2021 شهید بو ام فرماندار خوی آپویی انفدایی به حرمت حس کرن و منت بیرتینن سوز دیدن که آرمان جاری بردی و کردستان آزاد بسر بخن ناوین در آگهاندون چپمنیا HPG پیشی بالکشان سر گوهرینا دیرو که گل کرد آب درکتن آره براپوره او ها دوام دیگه جه کرده ده هر دما دیرو که ده هاتی پرچخاندن مهتن بیوار و لسر آخا خواه برچی هاتی هشتن کسیت که کرد آفدایی یا به عقیدی جبو آزادیا گل خواه شرد که هاتا فراندن یک جوان کسیتن بجارته جی هوری ما سرحد بو ده شخص خود برخودانا دیرو که نیز آگل ما تمثیل کرد جیانا حوالی ما سرحد حسرتا جبو ولید دلسوزیا به کوکن او افراندی و افاده تکوشینا جبو ویه ده سردمه که ولیده چاوا بده هزاران که جبو هنکه دن رحت بجین جی کردستان درویان وی به اشقا ولید آل دلی گلی خواه کم کری بری خدا چاین کردستانه لگیری نخواه جیانا بواته للوتکین چاین بولتانه او گلین بهشتی ین گاباری دومان به هزاران کسین مینا خواه ناس کرن او جخوره کره هفری باره هولین خواه شید هلگر سرملان و تجاری رانوستیا لگل قادن تکوشین خواه به ارک و به وظیفه کر و بو شورشگره که آپویه خواه یا گل خواه کر بجیانا خواه درویشانه حد ناس کرن و او جوهره خواه پاراست تا آستنگی لپیشا تکوشین قبول نکر و به تیبتمندی خواه فرمانداری کر حتی گلی شهادت جی اف سکن خواه پاراست و ناوی خواه لدیرو که آزادی یا گل بدنویسان سوزامه ده شخص هوا سرحد جبو توای شیدان اوه ام تکوشین خواه بسر بخم ده سری ده مالباتا هیجا یا هوا ما سرحد جی توای ولاد پاریزین کردستان ره سرساقی دخوازم آگاهی ناسنامه ین شهید سرحد وحانه یوسف جوشکون بناس ناو سرحد آراس وارتو ناو دایک دلشاه ناو باو محمد آتیک لآلمانیا جدایک بویه 26 آدارا 2021 ده لکاتوشیرکا شهید بو خلتگیرا نوبله یوت ویلیمز گود جبر بانگاویا دانینا چکان دخوازم سپاسیا عبدالله اوجلان بکم خلتگیرا نوبله یون ویلیمز یک جی وان کسنه کو تیوی 88 خلتگیر نوبله بناوی انسیاتیف خلتگیر نوبله جبو آشتیه نامه یک جی اردوان رشاندن ده نامه ده خواسته کوری براپو با اوه که فیزیکی آزاد ببه و تیولی پیواجوی آشتیه ببه یون ویلیمز لسر ناوی انسیاتیف جی تلویزیونا مدیا حبر روزنامه‌وان ارم کانسوی را آخوی جبو بانگا ریبراپو یا چک شوتاندن سپاسی کر او خواست که روژه که پیره هفتی تیره بکه یون ویلاس کود لگوری من اف چالاکیه که مزن آویره که دزانم که او جلان گلک جاران جبو آشتی پیک وره هل دایه لی آخافتن آویا بپکه کره او خواستن آدانینا چکه براستی جی هلدانه که ویرک آمزنه دوی ترکیه جبو هیسان کرنا مذاکریان گاوین بلز او شنبر باویشه هلبت لی امرالی پیکارنا مذاکریان نه هیسانه دوی ریبازا تکیلیه که جوا کره وکیری به او جلان ره وره آوا کرن جبو که ببین پارچه جوی پیواجوی دوی مروف ببینن که مذاکره چاوا بری و دچن او پی باور بن خلتگیرا نوبله نامه 88 خلتگیر نوبله ببیر خست و گود تنه نه از هر کسی که خلطه گرتنه علاقه یک جدل نشانده ده او یک جی نشانده ده که خودی نوبله تنه نه رونشتنه هاو ددن ده چاره سری که لروشاتا ناوین ده رول بلیسن اف بیواجوه که به تیبتی جی پشت شره که دریش تشته که وصایه که دوی وره فهم کرن ایدی برپرسیاری اردوان و دولتا ترکیه دوی لگل اوجالان تف بگرن و وی جی امرالیه درخیلن او یک و هم لروشاتا ناوین هم جی لقادا ناو نتویی باندوره که مزن بکن
Endamên Dem Partiye yên Komîsyonê daxuyaniya li ser du civînan dawî kirin. Endamên Dem Partiye yên Komîsyonê Gülistan Kılıçkoç Yiğit Meral Danış Beştaş Hakî Saruhan Oluç Celal Fırat û Cengiz Çiçek li ser du civînên dawî yên 19 û 20 tebaxê yên komîsyonê daxuyanî da. Di daxuyanê de tragiyan ku li wan kes û saziyan hatiye guhdarîkirin ku bi mutabaqata partiyên siyasî yên di komîsyonê de têne temsîlkirin hatin diyarkirin. Endamên Dem Partiye yên komîsyonê gotin beriya her tiştî em spasiya kes derdur û saziyan dikin ku êşên hatine kişandin û mağduriyet bi rengekî eşkere parvekirin rexne nêrîn û pêşniyarên xwe kirin. Daxaftinan de wêneyekî bandora siyasî û civakiya zemîna şer a meseleya Kurd hatiye nîşandan. Her çîrokek, her bûyerekek û qewimî, her tespît û pêşniyarî hatî kirin parçeyên ji vê wêneyê bûn. Di daxuyanê de hat ragihandin ku nêrîn û pêşniyar ji hev cuda jî bin, piştgiriya kes û saziyên ku wan guhdan wan wazîfeyeke dîrokî dide saziya siyasetê. Di daxuyanê de hat gotin pêşkeşiyên ku me di nava du rojên dawî de li wan guhdarî kir, giraniya barê rabirdûyê careke din li bîra me xistin. Em bi giraniya vî barî zanin û ji bo ev bar ji nifşên bê re nemîne çiş destê me bê em ê bikin. Em ê di karên komîsyonê de vê biryardariya xwe nîşan bidin. Di dawiya daxuyaniyê de sekna bi biryar a li hemberî provokasyonên gengaz ên li hemberî karên komîsyonê hate destşan kirin. Malbat û hevalên Gülistan Tara û Herûba hatîn li ser jiyan kar û xebatên wan axivîn. Di 23 tebaxa 2024 de li Başûrê Kurdistanê li navçeya Seyid Sadiq a Silêmaniyê û Wesayeta Rojnamevanên ragihandina azad ji aliyê balafireke bi çek û bê mirovan dewleta Tirk ve hate hedefgirtin. Di êrişê de Rojnamevan Gülistan Tara û Herûba hatîn şehîd bûn. Bu boneya salvegera şehadeta wan malbat û hevalên şehîdan li ser jiyan kar û xebatên wan axivîn. Xuşka Gülistan Tara Dicle Erdem diyar kir ku xuşka wê jiyana xwe ji bo têkoşîna azadiyê fedakiriye û got serildana yekem a Gülistan li dijî malbatê bû. Daxaftinê me de û biya bi birayê min re ew ji bo parastin û avakirina nasnameya xwe serî hildida. Wê bawer kir û xwe da ber dozeke. Çepemenî qada herî berbiçav ya vê têkoşînê ye. Ew cihekî hêjayê ji bo eşkerekirina rastiyan. Helwesta wê me tesellî kir. Hasreteke wê hebû lê ew diriya şoreşê de bû û bi kelecan li benda roja ku ev şoreş pêk were bû. Hevalên Gülistanê dê tucarî dev ji doza xwe têkoşîna xwe an ji rastiya ku ev parastine bernedin. Wan mîratiyê xweşik li pay xwe hişt û hemû hevalên wan dê wê ala bi awayekê herî baş bilind bikin. Serokê Komeleyên Rojnamevanên Jin ên Mezopotamyayê Roza Metina jî ev peyam da. Gülistan Tara rastî jî duwarên bêjin têkoşîna jinê de mînakek em ê li kevne şopî û têkoşîna jinên rojnamegerên hatine qetilkirin em ê xwedî derkevin. Gülistan Tara Herûba hatin Nazım Daştan Cihan Bilgin ew ê tu carî yanî wê pênûsa wan ê kameraya wan ew ê erdê nemîn yani em ê her tim lê xwedî derkevin. Li Wanê xebatên mîtîngê navçe bi navçe didomin li Wanê dê di roja yekşemê de bi pêşengiya DPP ja Dem Partî û bi duruşmane têjîd lê azadî dê bi ser bikeve mîtîng were li darxistin. Amadekariyên ji bo mîtingê berdewam in. Mîtîng di li Wanê di 23 tebaxê saet 17 de li Parka Musa Anterbê li darxistin. Şandeyeke ku di nav de parlamenter û şarîdar jî hebin di danê sibehê de li mezeta ajalan serdana cotkar û ajalvanan kir. Şandê di serdanê de qala giringiya mîtingê kir û ji bo beşdarbûna welatî
ve xwandin mîtingê. Parlamenterê Partiyê Wane Mahmud Dîndar qala giringiya mîtinga yekemîn a pêvajoyê kir û gel vexwend mîtingê. Di Serdanê de Parlamenterê Partiya Sêrtê Sabahat Erdoğan Sarıtaş jî wiha got. Gelê Wanê de daxwaza xwe ya ji bo aştiyê û têkoşîna xwe ya azadiyê nîşan bide. Divê hemû gelê me wê rojê li wir amade bin û daxwaza aştiyê biqîrin. Hevşaredara bajarê mezin a Wanê Abdullah Zeydan ku li şûna wî qeyûm hatiye tayinkirin jî ev tiştanî ziman. Rêzdar Öcalan bangekê girîng kir. Gel xwedî li vê bangê derket. Em bi vê duruşmeyê vê mîtingê li dar dixin. Gelê Wanê her tim pêşengiya azadî aştiyê kir dê vê carê jî bikin. Gelê Wanê dê vê mîtingê bi serbilindî li dar bixe û ji Rêzdar Öcalan re silav bişîne. Li navçeyên Tuşba, Riya Armûşê, Qelqelî, Şax, Bêqêrî, Ebax, Miksê yên Wanê belevok hatin belavkirin û civîn hatin darxistin. Fermandarekî hêzên Swêdayê got armanca me parastina a xurûmeta me ye. Fermandarê Koma Fürzan Elhemze Yemen Sîxayer li ser rewşa Swêda ya dema şer û piştî şer ji anêfere axivîn û gotin Swêda hemû hatiye xirakirin binêsaziyê herêmên nemaye derbarê jiyanê yên herî biçûk li Swêda nemaye. Komên ku êrişî me kirin jî hêzên Wezareta Parastina Sûriyeyê bûn. Hemû komên desthilatariya Sûriyeyê bûn û li dijî me şerkirin. Yemen Sixîyer diyar kir ku hêzên bi navê eşîran êrişî bajarê Swêdaya kirin jî girêdayê Wezareta Parastinê bûn û got armanca wan êrişkaran qirkirina gelê durzî bû. Hîna di destpêkê de dest bi xirakirin, kuştin û şewitandinê kirin. Kesên dikuştin jin zarok kal bûn yanî kesên ku nikaribûn birevin. Li hemû gund û deveran girtibûn mal şewitandin û xirakirin. Kabloyên elektrîkê jî ji kolanan vekirin û bi xwe re birin, ji malan bigirin heta wesayîd û gelek tiştên din talan kirin. Fermandarê Durzî Yamen herî dawî dibêje gelek kes wenda bûn heta niha jî çarenûsa wan nediyar e. Em parastina ax mal û rûmeta xwe dikin. Hêzên ku derbasî Swêdayê bûn ve armanca şikandina rûmeta me êriş kir. Em mecbûr man ku rahêjin çekan axa xwe rûmeta xwe biparêzin. Daha agirbes heye em ji li gor wê agirbestê tev digerin. Lê ew êrişan dikin agirbest bin pê dikin. Em xwedî doz mafin, em daxwaza mafên xwe dikin. Ji dêra zorê pênc û yek şervan tevlî Qesedê bûn. Navên de ragihandina Qesedê destşan kir ku li Akademiya Şehîd Mihemed Elxelîl bi tevlîbûna pênc û yek şervanên Meclisa Leşkeriya Qisra ya li kantona dêra zorê dewreya perwerdeyê hatibû destpêkirin. Dewreya perwerdeyê beriya 45 rojan bi navê Şehîd Basam Ev Sultan hate organîzekirin û pênc û yek şervanan dewre bi serfirazî temam kirin. Piştî dewre qediya merasimek hat pêkanîn. Di merasimê de fermandarê Meclisa Leşkeriya Qisra û Qesedê amade bûn. Piştî rêzgirtin û merasima leşkerî ji fermandarê Meclisa Leşkeriya Qisrayê Ewal Salim El-Abid axivî û şervanên dewre temam kirin pîroz kir û got herêm di pêvajoyeke hesar re derbas dibe erka me jî ew e ku em asta parastinê bêhêz û xurtir bikin. Nûnere eşîra Şêxan got gotinên kîndarî bandoreke xirab li civaka Sûriyeyê dike. Nûnere eşîra Şêxan Şêx Fehed El-Şêxanî li ser bûyerên li Sûriyeyê axivî got tiştên ku li herêmên Peravê û Swêdayê dibin nîşan dide ku bandorê xirab yên kîndariyê li ser civakê hene. Ji destpêka krîza li Sûriyeyê li dijî herêmên me komplo û planên qirêj hene. Lê em li hemberî van hewldaran hişyar bûn û me bi avakirina rêveberiya xweser bersiv da van planan. Îro jî pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li hemberî hemû plan û komployan yekgirtîne. Kesên ku dixwazin nakokiyan bikin negihîjin armancê xwe. Bi destûra ku ji hêla hemû Sûriyeyan ve were amadekirin û mafên herkesî hembêz bike were amadekirin. Li gel vê destûrê artêşeke ku hemû pêkhatiyên civaka Sûriyê di nav de bin û hemû Sûriyeyan û sînûrên welat biparêzin were avakirin. Şêx Fehed El-Şêxanî bank li eşîr û şêxên wan kir ku nebin çekê di destê çeteyan de û got hûn eşîr xwediyê vê axêne divê hûn rê nedin ku çete
fitneyê derxînin. Gelê gotan jemen û çên nîv roj pêşkêşkirin ji bo gotarkirina we spas ana xatirê we din baş.